Ser aloziyên Emrîka û Îranê bandora wîna li ser Iraqê, salvegera kuştina Qasim Silêmanî û Ebû Mehdîn Muhendis Mihemed Amir, mamosteyê zanîngehê ji Stûdyoya Kurdistan 24 ji Duhokê, mêvanê me ye. Tu bi xêr hatiyê berêz Mihemed. Ez ji wê yekê dest pê bikim. Nêzîkî salekê li ser kuştina Qasim Silêmanî û Mehdîn Muhendis derbas dibe. Ev bûyer çawa bandoriya xwe li ser Iraqê çêkiriye ji aliyê siyasî û meydanî ve? Silavêt min kekê Dilşad. Enê heqîqet min vê dest bi kurtî wisa bêjim. Ev milmilanat navbeyna Amerîka û Îranê de du çarçova de yan jî du roya tên tê dîtinê. Yek jî ewa leşkerî ye. Evên henê pitirtir berê xwe din şiyanên leşkeriyên her du layan e. Istolê heftê Amerîkî çend gemî hene, bombhavêjê B 52 çawa dikarin bombaranê bikin û Îranê çend mûşek hene. Vê tenê encama dumayiyê de digehin hindê hindek sînaryoya deynin bo şerî. Bo çûneka dîtirê jî kê hey dibînitin Milmilanek û rikaberiyeka hera mezin ser kontrolkirina rêk û rêbarayê hey. We heqîqet ev rêk û rêbarê tenê jî ki di navbeyna dewleta de ne, yanî ji bigire ji Sînê heta Rûsya, Rojhelata Naverast ku Iraq û Kurdistan beşek in jî we heta Ewropa. Ev ê tenê pitirtir di wî çarçoveyê de berê xwe didin aya eger bî şer yan bî nakokî dijwartir lê hatin dê çawa êd kontrol kirin. Her du ev boçûnêt henê jî çi ewal ser esasê şiyanêt leşkeriyên her du layena berê xwe dinê yan jî ya ba'deka sîstemê cîhanî ve girêday ku Amerîka hewl didin ev sîstemê yek polî yek qutbî bimîne Sîn û Rûsya neşên kartikinê lê lê bikin yan jî biguherin. Her du layanêt henê bi cidî berê xwe din pêgehê Iraqê We pêgehê Kurdistanê bi hukmê hindê eger çi mebest ew bit Îran bêt kontrolkirinê û ev rêk û rêbarê tenê jî kevêt me behs jê kirîn rêka Avirmîş yan rêka Şî Çînpîng reîsê Sînî eva ku di Îranê re têt eger mebest ew e ev rêke bêt kontrolkirinê di wî wextî de jî her dîsa rolekê giring Iraqê dibînit Pêgehê Herêma Kurdistanê pêgerekê pêgehekê gelek giring e vî babetî de. Û eger layenê leşkerî jî ke niyevêt babêjin şirovekarêt layen û şiyanêt leşkerî li ber çav bînin ew jî her dîsa dibînin rast ew xwe Iraq we Kurdistan bi hukmê hindê babêjîn wekî dibêje dorpêçkirina Îranê wate divêt Iraq û Kurdistan meydanê de bin giringî vedibînin. Armanckirin û tîrorkirina Qasim Silêmanî armanca wê ew bû ku hêzên yên Îranî li Sûriyê, li Libnanê, li Iraqê, li Yemenê, li Lîbyayê sînordar bike. Lê em dibînin ku li Iraq roj bi roj hejmûna milîşiyatan zêde dibe. Ev gava ku hatî kirin şaş bû ku Amerîka kirî yan jî ne bes e, gerek e Amerîka berdewam be di vê stratejiyeta xwe de. Zanî ez ê dîsa jî ki wê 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 çarçoveyê şerekê mezinê rêk û rêbaran e, kontrolkirina rêk û rêbaran e, Çîn û Rûsya jî ket nav de, hewlek wê hey babêjin kartêkirina Emrîka lawaz bite di siyaseta navdewletî de. Îran çi diket? Îran hewl didin Ev rêk ev welatê ku rêk û rêbar tê re diçin. Çi rêkê deryayî bit Yemen wekû nimûne we çi jî rêkê pejayî bin Herêma Kurdistanê, Iraq, Sûriya, tenanet bigire Libnan, me wekî dibêjit bendera Libnanê û Laziqiyê me yê heyne sind berfireh nekim. Îran wê hewl didin evan deverê henê. Yan rast ew xwe kontrol bikitin, bêxit bin destê babêjên dostê xwe ve, yan jî hîç nebit fewzayê û şerî bêxitê. Yanî hindek grûpêt mehelî ham biditin ku wek em nuke li çiyayê Kurdistanê dibînîn berî heyamekê di navbeyna babêjên ser sinorê Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dibînîn. Yanî Îran wê wê hewla êkiş ê her du kat kir. Ya Fewza û şer bêxitin wan devera de, ew deverê ku Emrîka dibînitin giring in bo bo pêgehê wê û yan jî rasta xwe bêxit nav dest bikit yan fewzayê bixtê yan bêxit bin kontrola xwe ve. Emrîka bêguman ne hind bê deselat e û wekî dibêjitin teslîmî wî waqiî nabidin. Kuştina Qasim Sileymanî hukmê hindê ev grûpê tij dervey Îranê. Heqîqet ne tabiî Wezareta Xaricîya Îranê ne yan jî tenane Serokê Komara Îranê ku ewana kontrol bikitin PTT rasta xwe Welî Feqîhî ve girêdayne we di wextê xwe de bi Qasim Sileymanî ve. Kuştina Qasim Sileymanî Amerîka bo xwe wisa dît ku bin birpêkir bin birya pê pê Îranê biye li deverê we Îran bibore Amerîka dê berdewam bit li ser wê siyasetê. Belê mamosta Mihemed te amaje bo yekê kir ku Amerîka li ser asê cîhanê bi giştî lawaz bûye. Îran vê derfetê tîne ber dest îstiglal dike ji bo ku bêtir hejmûna xwe ferz bike û grûpê xwe em bêjin bihêz bike li van welatên navçeyê. Bi hatina Biden ku kesekî demokrat e û siyaseta wî na cuda ye ji komariyan li hemberî Îranê. Tu dibêje Îran dê bêtir karibe mifayê ji vê derfetê bimîne yan jî Amerîka vê carê wê siyasetek cuda pêrew bike, cêbecê bike li hemberî Îranê di demekê de ku Trump qonaxekê zehmet li ser wana ferz kiriye mesela sepandina sizayan. Yani em diçên wisa bêjîn sîstemê cîhanê yekpolî ye wê destê Amerîka de layanên dîtirê Sîn, Rûsya û Îranê digel wana hewl didin vî sîstemê henê têk bidin. Serok Komarê Amerîka kî bidin? Şêweyê wî çawa bit? Biden bit yan jî Trump bidin? Pêgehê Amerîka bi wana gelek giring e. Ez ê nimûneyek dîtirê bo te înim ji derveyî vê deverê. Yanî nûke qulpeka leşkerî di navbeyna Amerîka û Hindistanê û Yaban û Ustralya de wê tê wekî dibêjitin guftûgokirin û bêt îmzakirinê bo dorpêçkirina Çînê û herwesa babêjîn ev harîkariya Çîn Rûsî di gelê ku do. Yekiş yekemîn lêdwanêt Bidenî ew bîye ku pîrozbahî li vê qulpa leşkerî kiriye. Wate hatina Bidenî ez qet bawer nakim we mentiq jî qebûl nakit wê rêkê bidit Îranê ku Îran bi dijî berjewendiyêt Amerîka li deverê şûl bikit yan jî ev çekê destê Îranê de Bica çi tu çekê etomî bigirî çi jî moşeka bigirî. Çunke moşek jî qet kêmtir nîne. Metirsiya ji moşeka çê bitin qet kêmtir nîne. Me sala 2019 me dît. Zanî gemiyêt ber kinarêt Umanê yêt Îmaratê tenanet munşeatêt naftî li Erebistana Siûdî bi teyarêt Bodrum hatin hatin lêdan. Bica Biden bidin. Yan jî Trump be kî şona bit rê nadit Îran yan jî tenanet Çîn û û Rûsya metirsiyêt wekî dibêjit metirsiya bêxin li ser berjewendiyêt Emrîka li deverê yan jî çekek wisa destê wan de bitin ku ev metirsiyê tenê babêjin ev ev berjewendiyê tenê bikevin bin metirsiyê û me babetê Îsraîl jî kir wê dirê hey ku mewzûekê gelek girîng e. Wate Biden eger Berêz Mihemed Emer em nakokiyên kwîr naqeba navbera Amerîka û Îranê de her tim berpirsên Iraqî dibêjin gereke Iraq dûr keve yan jî xwe dûr bigire ji van nakokiyan. Îro berpirsekî yê Saîrûn dibêje gereke Rêkeftina stratejî were hilweşandin û hêzên Emrîkî derkeve. Iraq di vê keşmekeşa nakokiyan de çawa kare serweriya xwe vegerîne, çawa kare xwe biguncîne digel van nakokiyan wek dewlet serederî bike? Te gelek rast got keke Dilşad. Yanî me di Iraqê de du boçûnek heyîn. Boçûnek ew biye wa Adil Ebdilmehdî berî wî Malikî û Ebadî jî ker wesa kar dikin ku Iraq bibit beşekê ji projeyê rêka avirmîş evê Çînî, Îranî, babêjîn Rûsî. Wa heqîqeteke li bîra cenabê te û bînerê xweştivî bêtin Adil Ebdilmehdî hemî wezîrê xwe û parêzgarê hemî parêzgeha pêk ve wekû şandek birin Sînê hindek tefahumatê serekiyê gelek giring îmza kirin. Malikî li van dûmahiya ser Facebookê xwe wekî dibêjin gotarek yan nîv gotarek belav kiribû ku paşeroja Iraqê tenanet ew e ku bibit beşek ji vî projeyê. Li beramberî vî de me layanekê dîtê li Iraqê hey ew ez bînim dîsa bîra cenabê te û bînera jî herwesa Kazimî dema çûyî Emrîka projeyek ragehand navê Projeyê Şamanî. Projeyê Şamanî wate Iraq, Misir. û Urdun. Gel wê de jî Îsraîl û tenanet ev ev haletê tetbîqê gel Îsraîlê de jî hemiyê çarçovê vî projeyê Şamanî de divêt bê dîtinê. Wate li Iraqê de yeklayen nebiye ka kîş çeper aya çeperê Îran û Çîn û rêka a virmîş yan jî çeperê babêjîn evê planên yan jî Rêkeftina Şama ya te zay ev rêkeftina gelek dihêt berfirekirinê tenha netgirêdana Tirkiye û Xelîcî ve jî beşeke ji vê rêkeftinê dewletê Xelîcî jî de enî projeyê gelek mezin in. Wate li Iraqê de layenê ku pitirtir berev Îranê veçe bi taybet layenê Şîî we Şîa jî ev Şîê babêjîn 12 îmamiyê tabiî wîlayet feqîh. Layenê dîtirê yê Iraqê hem Şîê Necef û Şîê babê.